êrişên Tirkiyaya dagirker li duj Rojavayê Kurdistanê ziyanê dikehîne milyonên mirovan. Ji şeva çardê kanûna paşîn de Tirkiyaya dagirker pêleke êrişên esmanî li dij zemîn û saziyên jiyangîr ên Rojavayê Kurdistanê daye destpêkirin. Birêveberiya Xweser ragihand ku di 48 saetan de bêtir ji 73 êrîşan pêk hatine û di encamê de 45 saziyên jiyangîr hatine bombebarankirin. Her wekî 6 sivîl li Dirbêsiyê û Amûdê birîndar bûne. Av, gaz û kehrebe tune ne. Ji dêrikê heta bi Kobaniyê vê gavê şênî şevên xwe di tarîtiyê re derbas dikin. Çimkî 7 stasyonên kehrebeyê li Kobanî, Dirbêsiyê, Qamişlo, Amûdê, Tirbispiyê, Eyn Îsa û Rmêlanê û 5 stasyonên petrolê hatine bombebarankirin. Nivîzgeha enerjiya kantona Cizîrê ragihand ku tekane stasyona navendî li Swêdîkê ya gaz û kehrebeyê ji ber êrişên balafiran bi temamî ji kar ketiye. Ev stasyona navborî hem kehrebe û hem jî gaz ji bo tevahiya vê herêmê peyda dikirin. Di heman demê de bi nebûna kehrebeyê re av jî nayê peydakirin. Herwiha peydakirina mazot û benzînê jî dibe barekî giran li ser pişta şêniyan. Tirkiyaya dagirker hewl dide herêmê vala bike. Birêveberiya Xweser li bara êrîşan got ku Tirkiyaya dagirker êrîşeke qirkirinê pêk dîne. Qene şêniyên vê deverê bide koçberkirin. Meclisa Sûriyaya Demokratîk mesede jî bêdengiya hêzên hevpeymanê û Rûsyayê şermezar dike û dibêje ku gereke hikûmeta Şamê û welatên Ereban rê li ber Tirkiyayê bigirin çimkî ew li dû vejandina Daişê ye.